Xorto merheba ji te re. Merheba, şayê baş î, xweş e. Em baş in, tu çawa yî, tu baş î? Ji kurê hatine birê? Em ji Amedê hatine. Ser çava. Çav nêşê. Tu ji ku tê, tê herû ku? Ez ço ji malê tê me. Erê. Ya min got herim ba dawara. Tê herû ku? Ba dawara. He tê her ba ba dawara. Tu şivaniyê dikî? E wele de. E gavan e. Dawar bi gavan e ne were? E. E ferq nake. Erê ferq nake. E çend dawar hene? Wele ena 300 heb. 300 heb. E. Tu bi heqê xwe li ber wan e? E. Salê çi xwe didin te rehme? 50. 50 çi? 50 milyar. 50 milyar? E. Baba ez ê miqrofonê dînim ez ji xwe re vî karî bikim. Salê 50 milyar tu ne şaş î. E ma naxit bire. Ew dîwan teng e. Wele. E navê te xêr? Navê Cano ye. He Cano bû ne were. Min pirsî bû nema tê bîra min. Divê min 50 milyar sen zaro 50 milyar distînî bi rajê ya. Wela îşê te baş e ê vî gundê îşî baş tî bi xwedê. E wele. Îsal du sal birê. Îsal du sal? He. Ma tu ji ku ne ji vî gundê ye? Na ji Kerxê me. Esê me şûtî ye. He tu hatî vir gavaniyê dikî. He. Ê mal jî te ji xwe li vir tê dimîne? He wele. Ê çend salekê 50 milyar îcarê tu çend cara derû wan divê çêrê? Yo çêre hebe çêrê, çêre tune be heya pirêze vebe. Heta pirêze vebe. Tu wan dixwe hundir, tu wan dixwe her kes derin mala xwe. Ne were? Êvarê tên malê, heya sêrê dîsa verin. Wala tu êvar navê? Êvara na. Êvara navê. Ê baş e kekê cano. Wa kera te jî navê ker mera te heye? Tune ye he? Ê de baş e. Em şer dibin oxira te a xêrê bê. Ser çava ma te. Tu tişkî ku bêj gotinek te dawî hebe maye jî bigirin. Na ne ma Tune ye. Ê de baş oxira te a xêrê bê. Çawa ne baş in? Sax bê teşekkür. Hûn çawa ne hûn baş in? Bela sax be em baş in. Em derbas bûn me dî hûn ber motorê sekinînî. Me got wela em rewşa we bipirsin bê hal kêfê we çawa ye. Hûn çi dikin niha li vira? Wela em avdaniya pembo dikin ama rewşa me ne baş e. Dewlet li halê însanan napirse. Nabêje ka vî çîfçiyê min miriye, maye, çawa bûye. Tona gubre kiriye milyar û nîv du milyar pere. Pembo genimê me dike milyonkî, cixarekî pakêtkî dike 14 milyon, 10 milyon, 13 milyon pere. Û motorê me motor 60 70 milyar e kiriye 160 milyar, 170 milyar pere. Em nekarin îşkî bikin, nekarin tişkî ji xwe re bikin. Kî li çîfçî. Mesela ez ez tişkî bipirsim ji te nav xêr? Xalit. Mesela kekê Xalit we salê çûn genim bi çi firot îsal we bi çi firot? Salê çûnê genim dîsa milyon kî firot îsal dîsa milyon kî difiroş. Te gubre bi çi salê çûn çistan îsal te bi çistan? Sala çûnê ji gubre milyon û dusedî send me îro îsal ê daban du milyon e milyon û nîv ore me sendiye. Yanî ew buha dibi lê genim şûna xwe de. Na genim şûna xwe genim eynî ciyê xwe de saymiş dike. Ê niha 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 jî we pembo ya garis we çandîne we çi we çi? Pembo jî çandine hinka garis çandiye her kes li gora xwe mesela kî ji xwe biçine biçine. Yani çîfçî ti xêr ji malê xwe nabîne. Yan tu divê em bi taba xwe dixesirin. Wallah em bi taba xwe dixesirin çixulî serê siba xwedê de ha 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 em ber aqara avdaniyê dikin. Û perê te daşê jî tê mêze dike dibê ya û ma bi ava min av didin. Ka ava te çi ava dê ji çinarê av tê vira em av didin serê Telefokî nizam çi ji xwe ek tê herkî 70 milyar 80 milyar heta 100 milyar jî ceza taqûb ji wan tê ev ceza ji wan tîne. Heqê cêranê ve. Erê tabî. Yanî gubre lakî tuxum la alîkî derman alîkî û ceyran jî ser de ye. Erê nana ji xwe em kara dikin perê ceyranê dernaxin. Karê te çawa derbas dibe? Wala kar baş e anaka. Em di şoxilên germ e. Niha tu çi dikî? Wala ma na kilvatorê pembo dikin, çapa pembo. Ya wexta tu dikevin nav tu pêl pembo nake? Ê wala em heya karin em pêl nakin ê motorê me û çapê me malzemeyê me gora wê em eyar dikin, eyarlîne giş. Yanî ev lastikê wa nerm wa qalin di di navberê dere? Na me gora wê eyar kiriye gi yetmiş kî santîm in gi eyarlîne a. Îca mesela wexta tu dimeşi tu li pêşî dinêrî ya tu li dawî dinêrî? Wala em li pêşî dinêrin û orta motorê eyar dikin. Tu li dawî nanêrî? Na na li dawî nanêrin carna me ra karibe li dû xwe binêre ge ciwatê me ra bişkê, malzemeyê me ra bişkê, xeta me ra çave dibe ew. Na na ez ji bo wê nabêjim. Yanî dawî ez dibêjim yanî tu lê nanêrî ku mesela dibe ku ew gîsinana Pembo rakilo. Erê me carna kontrol dike ça? E me Ji eynê tu divîne dawiya xwe. Ji eynê nayê dîtin na. Ji wan eyna nan dîtin. Ew wan motorê qabîneliyê mezin. Erê. Ewana me re eynê wan eyar dike, me re ji wana divîne. Ji vanê çûçik nayê dîtin. Na. Îca mesela îro çend roj te ev gîstina li pembo dixe? Wele ev ya me îro dest pê kiriye va dana piştî nîvroyê. Ew sibê heya navê royê wan ê biqede. Ji xwe erdkê pir qey heftê heştê dolim erdê. Îcarê çawa hûn debara xwe xweş pê dikin jê razî ne ne razî ne? Wele em berê jê razî bûn ka em ana çiftçilixê ne razî ne. Ji çî wê de nerazî ne? Ya hema ji her tiştê hema malzeme buha bûye, mazot buha bûye, tişkî nayê sendin û ew e. Tam. Yanî dibe pembo buha dibe, vir de dibe, wir de dibe ka ma û li wê binê re gubre buha dibe, mazot çiye 5 milyon nîva. Em nikarin mazotê xwe têr, depoyê xwe têr mazot tije kin. Û li ew e. Em jê nerazî ne. Îca mesela tu mazotê tu ev debiya wê tije kir keko. Çend donima dikare pê pê cot bike? Mesela îsal çend donima tu radikir, salê çûn tu çi qas radikir? Ya sala berê? Sala çûnê me depoyê xwe tije dikire, sed lître ne depoyê me ê motorê. Me heya êvarê cot dikire û dora 30 dolimî wanê radikire. Ê em îsal eynê dîsa em depoya xwe tije kin, em 30 dolim radikin. Ew çax bi çi xwe pere bû ana bi çi xwe pere? Ê wê çaxê depo bi dora bê 300 400 milyonî tije dibû. Anaka bi niya 600 700 milyonî tije nabe. Ya Ev jî giş xisar e. Ev jî giş xisar e yanî 200 300 qeweta motorê de giş nabe depo yek e ya. Ew e mazot buha bûye mesela depoya wê berê bi 200 300 bû. Anaka depoya wê 500 600 milyon pere. Yanî 200 300 milyon zêde bûye ha. Yanî hewqa te'b û se'b û debara xwe jî merê xweşikî pê nake ne were? Na wele Bê dilê me re. Îcar ka em çawa bikin başqa îşê me tune ye. Em mecbûrî vî îşa dikin. Yanî xwe te merê debara xwe pê bike bi rastî jî kar ji karê cotkariyê xweştir tune ye. Karê merê ye ji ber ku tu zanî. Ne karê em vêjin xelk û alemê ye bin destê wan merê bixebite û vir di wê de. Lê xwe ta ku were jî merê tê bixesire bi rastî jî yanî tu tema wê tune. Îcar tişkî din ê dixwazim pirs kim. Mesela li vir we kirî pembo ya beriyayê we tişt çandê ye. Ya tenê pembo weştî. We beyar hişt heta pembo ne? Beyar ma û heyat be pembo. Ê alî Amedê tenê hûn mesela ya dikin pembo ya dikin garis ya dikin genim ne were? Piştî yan mesela ganim genim hûn genim radikin hûn nakin garis. Na em piştî genim rakin em mera sila mera kare bike îkîncî ûrin fasulye. Mera kare bike salatalix û mera kare bike sîrajlix misire ya ji bo heywana. A mera kare bike ya ra pembo membo wanê nagijê. Garis dike garis? No birincî ûrin garis nagijê. İkincî ûrin garis sîrajlixe ya ji bo heywana. Ew ya digijê. Zêdetir ez bawer im hûn dikin wek firingî û xiyar û û bacan wan in. Payîze hene ça mera payîze ji xwe re dajone. Û fasolî ne? E fasulye û salata. Ê hûn wer dikin ne were du cara hûn diçinin. Erê wele em carna diçinin ça? Îmkan hebe em diçinin. Ê nav xêr keko. Sefa abê. Ê kekê Sefa zêde em te negirin. Me te sekinan. Em ê vê gavê xatir ji te bixwazin. Me got hala bine me ka rewşa te çî ka tu çawa dike hal kêfa te. Ê de baş e qewat bi ji te re. Xwedê pêxember ji razî be. Xatirê te. Keko merheba. Merheba ser çawa. Çawa ne baş in? Sax baş in. Biraz sax be. Derbas dibûn û me dît vira tu di nav bexçe de ye. Niha we çi çandiye? Wa dinerim em jê dêm bacanê reş ez bawer im. Wekî dê çî we heyî we çandiye? Wela vana bacanê reş me bacanê reş çinandiye û wele ew paşê me ew fasûle ne. Ew jî fasûlê me ew jî xwe şîn hatin em ê rakin em ê îsa de giş kin. Hûn ê çawa hûn ê biguherin? Em ê çisa bikin fasûle. Digihêjê? E digihê digihê. Dinya germ e a zatînî zaten tu av dî ew ara sê ro çar ro de tew giş davêjê. Ê fasûle kîlya wî çi ye niha êşî? Ê fasûle wele kîlya wî ew mehekî meh û nîvkî berê kîlya wî nêzîka çûbû 7 milyona. Maşallah baş e. E wele anka kîlya wî wele du milyon nîva yanî milyonkî milyon nîv milyonkî ye xwe xelas dike. Îca ne baş e. E wele ka. Ket he? Ev fasûle ket. Çima ket? Ji ber zêde bû ya ji ber çi were ket? Wele miletê jî nge daye berî îsal. Milet pir pir çandine. E milet çinanî pir daye berî îsal. Loma fasûle ket. E. Îcar ava me got em bacanê reş divêjin ne were? Bacanê reş ne. Maşallah te pir bacanê reş çandî ne were? Wele ne pir e û bi xêra damlama war pir hat berî. Ev we xirtûm kişandî niqut niqut av dikine were ne şixulê gorê avê te birdî. İşte ew me me bêrê bikirana me bêrê bikira me bi çîmiyana çêkirana erdê me nêzîka a ji vir heta wira pê 6 metre erd tune bû. Ber avê dibiçe. Gid bû qet gid bû qenala avê, rêya motorê. İşte kara damlama ev a. Him verma te zêde, verma te zêde û erdê te naherime, nexweşî lê naxê. Mesela ew do pêranê kêçê lêxtê mêşkê lêxtê me anî kerkût kir. Kerkût yanî we derman kir we çi kir? Derman derman ew pîs e jîngeha bînayê pîsekî tu heywan xwe nêzî wî nade. Ev rengê wê ji ber vî ya wê he? E rengî zer e. Jîngeha bînkî pîs jê de tu heywan nê xwe nêzî de. Ew bînayê têke ev însan jî yanî tu xweşî xwe neşoyî bînayê deh roj te dernayê. Allah Allah. Eh bînayê deh roj te dernayê. Îca veya mesela we avêtiye va bîntê me bi rastî jî. Min nizanîbû bîna wê ew e. Veya xwe te gund derman dikin ev dermana derbasî bacana jî nabe. Xwe tam dixwin. Na ew çawa ye mesela? Hukmê wî çarpênc roj tesîra wî. Piştê çarpênc roj teqediya zaten da ti tesîra wî namîne artix. Sadece tesîra wî li pelê dimîne. Pelê dimîne. Anka a vî tozî, vî tozî xwe beran dirê pelê de. Xwe beran dirê pelê de daha tesîra wî behcan namîne artix yanî. Ew tê behcan tê bişo yanî ew jî deqekê. Ê te firingî jî neçandine wa nerm Ew firingî me pênc qet çinandî ew jî ji bona malê ye. Pênc qet firingî ne, du sê qet îsota salçe ye, a tûj e, ew jî me ji bona malê çinandiye. We te giş mesela firingî biçanda ya bacanê sor ya jî firingî. Kilyayê îro wî çar, pênc, şeş ew ê ne çêtir ba ya. Ê firingiyê sor mere nikare pişta xwe pêv girê da. Çima? Ne belî ye. Xera dibin, çê nabin, çi? Na îşê şans e. Salê bi 25 hezarî tê firotan û salê jî bi sê milyon tê firotan. He ser buhaya wê tu dibêjî. Ser buhaya wê dibê ma mesela ew kîloyî belî ye. Ew ya ji şesedî nakeve bi ecan. Na şesedî nakeve. Îja ew îja pazarcî û jana xwe. Îja pazarcî û jana xwe. Rast e. Lê ê sor em bên firingî îsal firiyan bi xwedê. Ew in, pîvaz in, pitat in, qerton divêjin. He, firingî pîvaz ji xwe jî îsa bîye ew kê bîye îşî sosyetê. Hew sosyete kare bi xwe. Wala kes kare bi xwe. Ê pîvaza dixwar divê ûf bîna pîvaza jê tê. Êdî kes nema kare pîvaza bixwe. Ê pîvaza dixwe me divê dewlemend e, zengîn e he. Anka terî têkeve erbê tê vê ya Rebî yekê anî bîna pîvaza jê batana. Li kêleka min rûnî kirana. Bila bîna pîvazê vatana min. Eqa buha bûye. Eqa buha bûye. Erê wele wer bûye yanî pîvaz û karton û giş ji werê buha bûye. Xwedê yardimcî be yanî zor e hele hele însanê şehêra xwedîkirina şehêra pir zehmet e. Ê bajar e ne were. Mesela ne wekî gund e îro em gund in ez xetkî bacan xetkî firingî xetkî îsozî bajom ez ê geçima xwe pê bikim. Li mal jî ez bawer im heywan jî ne were mesela ku bên pezê we jî vird û wê de. Çêlek heye mesela mirîşk hene qaz hene em ji xwe hêkê xwe Ew e yanî. Ê bajara ew jî tune halê wan halê wan tune ama. Ê bajara ew e îca nexweş yanî tu xweşbûna bajara tune. Tu der wekî gunda xweş nine. Kekê Osman ana va te got me firingî çandî û bacanê reşê wekî di çi erdê we heye hûn we ana çandiye? Wela wekî di me pembo çandiye. Pembo jî heye. E û garsê me heye. Garis. E. Kîja jê baş e ev mesela bexçeyê em vêjin bacan wan ya garis pembo kîja jê? Na wela bacan wekî garis û pembo nabe. Fêda wê yanî. Eh. A garis û pembo çêtir e. Garis û pembo çêtir e. Ê viya çawa ye mesa viya viya xwarina te ya havînê derdixe ha. Mesa tu havînê bê pere namînî. Tu ji malê zexîrêr dikirî. Ji bona îd mîda alişverişa îda dikî. Ew e yanî tewka. Yani mesela pembo bi tiştên fehm kirî. Pembo û garis bi te bîmîn heta payîzî. Lê veya tê biçin û te pere dikeve destê te di wir de pere lazimiya te hebe tu wir de tu ji xwe debara xwe pê dikî îşê xwe pê dimeşînî. Erê eywaniyê. Îca min fehm kir ji bo wê yanî. Na eywaniyê. Em ber gundê we herin em rê rê herin em çawa bikin ya? Wala di rê. Tu nabe mehsûbanî me. Di rê rê de herin hûn ê devê rê mêvana zeft kin hûn ê cîkî bisekinin. E hûn ê cîkî bisekinin. De baş kam pev re herin. Ê hadê me herin. De baş e. Xaltî merheba ji te re. Ser çava Xwedê emrê te dirêj ke Xwedê. Çawa yî tu baş î? Xwedê başiyê bide we bira hûn baş bin ê me dayî çi ye? Na na bira hûn jî baş bin ma. Ê de ma Xwedê Rebê alemê destê wî de ye em baş bin. Me baş bike ê bike neke neke ah kam çawa bikin. Înşallah Xwedê başiyê bi me gişa de înşallah. Erê wele Xwedê başiyê bide gişa ê cihana ê ê me dayî me derbas kiriye çi diyê. Emr çi ye? E wele emr çi ye ma ka nikarin ji vir her derê hanê wele kam çawa bikin. Yani tu divê emr mezin e? Wele mezin e ma biçûk e ma. Tu zanî çend e? Wele ez nizanim çend e na wele. Ma berê berê nifûs mifûs tune bû xwe zû zû çê nedikirin. Ana hema gede bibe terî çê dikin e. Erê wele Xwedê. Îca nav xêr xaltî? Navê min Hecî Pembo ye. Çi? Hecî Pembo. Hecî Pembo. Xweş wele navê te navê te pir xweş e Hecî. Çûbûm xecê e xestê ji ama mêrik da diçû digot qey wê çaxa pembû te hebû min got ez çi zanim navê min kirine pembû ez çi zanim. Îca te xwe dayî ber siyê û tu rûniştiye. Ma gija min de re nikarim rabim, tansiyonê me ye, şekirê me ye. Xwedê şifa bike. Xwedê pêxember ser razî. Wele ana min bi zor xwe gandiye bira. Gija min de re. Zarok li mal hene ne were zarok? Wele zarok gij mala xwe ne waye. Waye hene xwe. Li jor. Wala wa jor. Xwedê emrê wan dirêj ke, we jî dirêj ke. Zarok çi kar dikin, çilo dikin li gund? Gund ma gund waye çol e û her kes pembû dajo, her kes tişta dike ji xwe re. Ê me dayê em nikar wextê me kir qediya. Wextê we we çi dikir heciyê e? Wele me jî awa zebze bû, tişt bûn a ev bû. Wê çaxa me pembû membû tune bû. Ane ka pembû derketiye te dî garis derketiye. Wê çaxê dema we fîkî bû ne were? Fêkî bû fêkî. Zebze bûn û tene dajotin ev bû wekî tişkî tune bû. Ana zêde bîye. Îca xeltî çend zarok hene? Zarok. Wele zarok 4-5 heb hene, 5 heb in. Qîzkê me tune, 4-5 heb lawkê me. Law hene? Wele lawk in. Ê law giş li gund in ya ji dervî gund in? Wele ji derve jî hene, li gund jî hene. Yek wa li wira ye, yek wa li wira ye. Û tu jî li vir rûniştî yî û kî derû tê ji. Wan mêze dikim ka çavê min caran tarî dibe nikarim mêze bikim jî heye Xwedê emrê we dirêj bike wele. Ê baş e Heciyê gotina te dawî hebe em ew jî bigirin û em ê xatir ji te bixwazin. Ser çavê min ser serê min ser çavan re tên Xwedê îşê we li hev bîne Xwedê yardimçiyê we be ka em çav bikin. Ê baş e baş bi xatirê te bimîne xweşiyê. Ser çavê min ser serê min Xwedê riya rast ber we xe.